Sala 2025 an bi saya hewldanên Serok Barzanî dengê lingên bihara Kurdî hat bihîstin. Bi bihara Erebî re sîstema siyasî ya damezrandî li Rojhilata Navîn kefte nav kaosê de. Kurdan ji bo derkeftina ji vê kaosê gelek ked û qurbanî dan. Xaka Kurdan hat dagirkirin, bajarên me hatin bombebarankirin û bi hezaran mirovên me ji cih û warên xwe koçber bûn. Di sala 2024 an de hilweşandina rejîma Esed hevsengiya hêzê li Rojhilata Navîn guherand. Şert û merc afirîn ku Rojava jî mîna Başûrê Kurdistanê bo avakirina desthilatekî Kurdistanî hewl bide. Wan mercan rê dan ku bihara Kurdî bi ezameta xwe ya mezin ve derkeve holê û di navenda bihara Kurdî de îradeyek bi biryar, tekoşînek demdirêj û rêberiya dîrokî heye, yanî Serok Mesûd Barzanî heye. Di seranserî sala 2025 an de Serok Barzanî gelek hewldanên eşkere û veşartî ji bo avakirina bihara Kurdî pêk anî. Rojava xist navenda van hemû hewldanan. Di şazdehî çilê de wî ev pêvajo bi pêşewazîkirina Mazlûm Ebdî û şandeya Rojava ya pê re li Hewlêrê dest pê kir. Ji vê demê ve Serok Barzanî tekoşîneke piralî ji bo Sûriyeyeke ne navendî bêyî Esed, ji bo mîsogerkirina destûrî ya mafên Kurdan û ji bo berdewamiya hebûna Hesedê wekî hevgirtî da destpêkirin. Serok hemû têkilî û destkeftiyên dîplomatîk ên eşkere û veşartî yên Tevgera Barzanî li Rojhilata Navîn ji bo Rojava seferber kir. Wek nimûne, daxuyaniya Serok ya di bersiva gefên eşîrên Ereb ên li dijî Rojava dema gotî, Ger ew êrêşî Rojava bikin, ez û Pêşmerge dê biçin Qamişloyê. Rojava dê tu carî bi tenê nemîne. Yek ji van pêngavan bû. Her wiha deriyê gelek têkiliyên nû ji bo Rojava vekir. Her wiha vexwendina Mazlûm Ebdî bo Foruma MEPS 2025 li Duhokê bersivek bû ji bo wan layenên siyasî ku dixwastin Ehmed Şera popîler bikin û Mazlûm paşguh bike. Wan derfet da Mazlûm ku bangawaziyekê bide cîhanê. Ev pêngavên ku ji bo raya giştî vekirî bûn, di rastiyê de piştgiriyek pir mezintir di kûrahiya dilê xwe de hebû. Ger Mazlûm Ebdî û Rêveberiya Rojava îro li hember zextên Ocalan, dewleta Tirk û çavkaniyên din paş ve gav naavêjin, ji ber ew dizanin ku Serok Barzanî li pişt wan e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi destpêşxeriya Serok Barzanî ne tenê ji bo Rojava lê di heman demê de ji bo Kurdan li Bakurê Kurdistanê nefesek bistînin di pêvajoya çareseriyê de rolek mezin leyîst. Her çend di bin zextekî mezin de bû jî Tevgera Barzanî hêza damezrêner a Herêma Kurdistanê û serokê wê Serok Mesûd Barzanî deriyê riyeke hevpar û serkeftinê ji bo Kurdan vekir. Rexmê êrêş û bêrêziyên PKK'ê jî hem rasterast hem jî bi rêya Rojava dîsa jî wî hemû hêza xwe bo serkeftina Rojava terxan kir. Mesela Yekîtiya Kurdan ku bi rêya gotinên popîler, peyvên teorîk û li ser nivîsên giştî hatiye nîqaşkirin ji aliyê Serok Barzanî ve bi gavên sade, rasterast û biryardar hatiye bicîhanîn. Sedema hemû êrêşên li dijî Serok piştî serdana wî ya li Cizîra Botan ev e ku Serok Barzanî mifteya Yekîtiya Kurdan vekir, henaseyek taze da Rojava, pêşî li perçiqandina wê girt û deriyê bihara Kurdan vekir. Belê, di sala 2025 an de dengên lingên bihara Kurdan hat bihîstin û ev şiyarbûna hevpara gelê Kurd e ku Serok Mesûd Barzanî pêşengiya wê dike.